Xêr hatina qenatê we dikim berê. Hûn xêr hatî, hûn ser çava hatî. Be îda me ya, me di vê îda ev xêr û xweşî bê. Ji me û miletê me re û kes û karên me re û çend êzîdxanî hemû kê re êzîdê daxil û xaric. Bes me di vî ev îd îdên me di vêk re vana. Me di îdên me di vêk re vana ne di cî vana û me îdek bikira û vê re biçûna ser tirba û û xwe vê re cahiz bikirane çêtir û bes her îde herekê îdekê baş keka ne baş û me divê îşe vegeriyayna û gere xweş ya û me divê xelkê me hemû saxî silametî vegeriyê. Xwedê eyd eyd îşêleka wê xweşî bê û eydê zilamêka her sê rojê xwe girê mê bêvar rabin a Roja a siyê roja a înê eyda me ya. Em ê di eyda xwe dayîn û tişta wan în û fêkê wan û û Xwedê bike eyda xwe a xweşiyê bê ji me û miletê me hemû kê re. Azib Îdo Qala. Ez vê îda rojiyê dê zîdê zidiya hemû kê pîrozî dikim û herçiyê dengê min bike. Xwedê bike bi xêr û xweşî. Her yekî hesa em bike ez îdê êzidiya hemû kê pîrozî dikim. Mezviya hemû vegeriyabana hemû ka kanîba vegerin rojekê bîtir sûkên me yî meşiyabana bîtir tiştê kirîn û firotinê zehf be û xweştir. Êzidî hemû li Şingal bane û hemû li axa xwe de bane, li ciyê xwe de, li milkê xwe de. Yekî nikarîba peyvekê bêje me hemû li axa xwe de ne li ser rez û pez û tiştê xwe bane. Peyva min e talî bila hemû vegerin û terka dewleta wan bin û Stralya û Elmanya û xaric bidin Xwedê derek neş axa Şingal xweştir e û derek neş çayê me Şingalê xweştir e. Navê Mayka, ev eyd geleke xweş e, me divê em vê eydê êd kampa jî vegerîn. Hinek vegeriyayne me divê êdî jî vegerîn da em eyda xwe vêgira û bi xweşî bine sera. Sala derbas bûyî jî her zî li vir bûm bes ew jî ke xweş bû, ew jî eydeke gelekê xweş bû. Bes me diya êd kampa jî vegerîn. Arî wele haya hinek vegeriyayne xwe zî êdî jî vegeriyabane.